دەمانەوێت گفتوگۆی زیاتر بکەین لەم بارەیەوە. بەڕێز عیمران مەنسوور، پارێزەر و شرۆڤەکاری سیاسی لە پاریسەوە لەگەڵمان دەبێت. کاک عیمران، ئەم کاتەت باش، زۆر سوپاس کە میوانی کوردستان 24ی. دەکرێت بڵێین کە کوشتنی گەنجە 17 ساڵە جەزایریەکە لە فەڕەنسا ئەم خۆپیشاندانە گەورە و تووڕەیەی خۆپیشاندەرانی لێکەوتۆتەوە یاخود لە پشت تووڕەیی خۆپیشاندەرانەوە شتێکی دیکە هەیە؟ ئێوار باش. نا هەلبەت تراکومات چێبوون، هەلبەت ئەv ملەتێ هانکێ نەولو بەس دەرکەتیی لێ وەکە ئەv ئەv کوشتناگی چێ بوو بڕاستی بێ شاشتیا مەزن گ ئەv خۆرت دمانچە بەردانێ گ سیاراوی ناسەکنی و پێر دشتەغلین هەلبەت ئەv پۆلیسی هانکێ ئەv یعنی ئەv پرۆبلێمەک مەزن لە فرەنسا چێکر. ملەتێ فرەنسی bi taybetî ku li Ewropayê jî yanî ew miletekî belkî ê yekemîn e gi timî wilo Xwepêşandina dide û derdikeve ji bo gelek tişta jî ne bes ji bo ev tiştê çêbû yanî di ji sala 1955 de bêtirî heft care halet teware li Frensa çêbûyî yanî xelk polîs daketine cêş daketine û xelk derneketine bi şev qedexe kiribûn derketina bi şev. Frensa weke miletekî taybetî Serok Macron ji destpêka di dua de a seroktiya wî de problemên pir mezin hebûn ji bo ev qanûna a xwedxêt derxist yanî a teqaudî emir zêde kir du sal û problemên gelekî mezin hebûn li vir yanî ji aliya dirabata û sekinandinê berî wê jî cara pêşî jîlêjûn hebûn jîlêjûn xwediya ştekê zer ew jî bi rastî 2018 de Frensa Demek ji dema de Frensa şelelek li hikûmetê xistin, hingî derketin xwepêşandin dan. Miletê Frensî ji vî warî diwileyê. Lê kuştina vî xortî bi vî rengê hanikê taybetî ku wê bi rastî li ser milet hebû, gev xortê hanikê weke bêsûc hat kuştin, ne gerek newlo ba, problem newlo hel biba û taybetî kuştina wî jî hebû ge ev ê kuşt polîs e. Yan ev polîs hikûmet ekîd weke Pirsiyar derket bi xwe û weke daxwaziya lobirînê kir ji xelkê û ev polîs hatî girtin di hepsê de yî, di zindanê de yî wê muhasebe bibe bi tohmeta sûcekî kuştina emd yanî wê bê sûckirin. Ev kar giş bûye lê miletêk îro derketiye ev tiştê roja sisiya çêbû zê bêjim yanî şaştîk pir pir mezin çêbû bi rastî gi derbas bûne weke şelelekî û dest bi diziyê kirine gi benga dişkînin mektebê zaroka şewitandine mexferê polîsa şewitandine tirên şewitandine tramway şewitandine basê ê xelkê dibû tîne sibeha û bi şev şewitandine dizî pir çêbûye yanî îro ana me suretek dît bi seyara xwe derbasî megezankê dibe deriyê wê dişkîne. Zanî li Fransa pirê derya yanî bes cam tenê ne hew belor in. Baş. Kar dibe bi rastî karkî yanî gelkî ne baş e. Em giş bi rastî weke behetîne em dibînin. Soz in ana derketine sosyal medya de soz din hev gi saet 11 îro ro bêtir derkevin xelk. Ev tiştê anke bi rastî gelekî tehde li Fransa kir û taybetî wê îro ro mûsimê siyahe yanî li vir. Baş e. Berêz Emran dubare tu bi xêr bî. Ez ê her biçim ser ew şêwazê muamelekirinê ya wî polîsê polîsê trafîkê bû ku yekser her wekû nûçeyan behs dikin ku ew yekser teqelê kiriye û yanî teqel serî wî kiriye. Yasa û qanûna Ferensa ew ê rêkê dete polîsê trafîkê çi astî çekî bi kar bîntin. Bo nimûne pisyara min her girêdaye babetekî tir jî ve ew trombêla ew cezayirî tê de Yanî tajot amajek tiştek heye ku nîşan didin ku ev ev trombêle ya kesek şofêrekî biyanê ye. Bo nimûne li welatê Tirkiye pîta mê di ser plakan de hête nivîsîn ku ev musafir ya cinebî ye. Li vir li Frensa 2017 de yasayîk derket bi jimara 435 tîxê yek ev yasayî derket piştî Karê gi trolîs çêbû li bajarê Nîs gi şifêrekî nesekinî û bi kemyona xwe nî mezin pê li bêhtirî 123 kesa kir ew kuştin. Li ser resîfa a bajar gi xelk derketibûn seyrana ji xwe re dimeşiyan. Ji wê çaxê de emir derket gi emir derket gi heq bide polîs gi wexta gi şifêr bêje gi nesekine wîna bikuje lê bi taybetî ku divê divê polîs gelkî muderreb be fêm bike gi ev karê gi dibe Karekî gelekî xeter e li ser jiyana wî û ê li dor wî. Emir dabû û heq dabû ge kes bikujin. Ji par 2022 de 13 kes wilo hatin kuştin. Yek ji wan li Şanzilêzê jî hat kuştin, yek ji wan li taxa Barîsê a 19 hat kuştin. Ev bele çê nebû. Helbet tiştê çê bû bi rastî yanî berî çar roja ne bi vî rengî bû yanî ne bi rengê eno lawik xeter li ser jiyana wan. Tev gi saetê ewilî polîs dixwest weke muberrikî deyne gi ev xortê henikê dixwest bi trombêla xwe pê li polîs ke. Lê tiştê me dît bi rastî wexta gi polîs bi lawik re ştexilî û hayê polîs jê tune gi hevalî wînî din film digire vîdeo digire. Dimançe nîv mitro tune bû di nav xwe wî de di berda sênga wî na seyare meşiya piştî 10 mitra ew xort hat kuştin jiyana xwe da. Ev taybetî ku ye û bi rastî yanî ana hikûmeta Frensî ev di silîlê ê taybetî ji bo xatirê krîzê hel bike bi serokiya Serok Macron rûdinê û hikûmet jî bi taybetî gelek tişt lexandine çûna Serok Macron li Almanya a sibê wî jî lexand. Hikûmet giş ranazê bi rastî dixwazin ana yasayî nû derxin ji bo karibin ya polîsî tedrîbekê û praktîkê neh bidin wana ya jî vê yasayankê biguherin. Ji ber wê yasayî bi xwe weke ne zelal e bi rastî weke xumamekê ye. Dibêje polîs divê biqedirîne û di cî de yanî bi belkî deqak tune be. Dimançê kes yanî wilo hebkî zelalî divê yasayê tune bi rastî ji aliyê polîs. بەڕێز عمران ینی دەمەوێت بپرسم کە ئەو جیاوازی و جیاکاریە هەیە لە نێوان کەسێکی فەڕەنسی و کەسێک کە هەڵگری ڕەگەزنامەی فەڕەنسی بێ لەو وڵاتە چونکە پێشتری ژیانی خۆتان دەزانن کە فەڕەنسا لەسەر ینی بەشێکی زۆر لە فەڕەنسیەکان دژی هاتنی زیاتری کۆچبەران بوون بۆ ئەو وڵاتە دەکرێت بڵێن ڕووداوەکە هیچ پەیوەندی بەمەوە هەیە؟ کریزێک مەزن هەیە ji vî alî li Fransa krîzek gelkî mezin heye ji aliyê penabera de ji aliyê em zanin pê yanî kesê ê weke partiya Marî Le Pen ji 10 unsurê wê tune bûn di perleman de îro bûne serê 145 hatine hildan bi rastî û ana milet bi belkî yanî seroktiya bê ji wa re be. Helbet ev heye lê li vir li Fransa bi rastî taybetî me heye ana welsa televîzyona got em li vir em nabêjin ev kes Cezayirî ye ya ji aslekî din e em li vir dibêjin ev kes Fransî ye cinsiya Fransî pê re ye hat kuştin bi destê polîsekî Fransî divê ev problem hel bibe lê weke em dibînin îro diro yanî problemek pir mezin çêbûyî ji bo vî alî de ji ber ku ew dixwazin nerînkê di bidin yanî Fransa ji 2050 heta 2020 12 milyar dolar Ew euro li van tara da bi wan pêş xin problemê wan hel bikin lê dîsa jî ev problem mane. Helbet bi rastî em ê bêjim zelalî mişkila musulmantiyê em ê bêjin ya jî mişkila beriyê li Fransa sosyetî nema kare veşêre derketî ser prêsê derketî ser îlamê li vir gelek taybetîk Fransî hene giş çep in yanî dixwazin bi rastî ê pirê Fransiya dixwazin penaber bên û dixwazin aliyê xelkê kin lê bi taybetî hinek qismek di çêbûyî ana ew jî nema dixwaze dewam bike ji ber ku yanî wana weke yanî wek kesekî pîs hebe wî derdixin ser prêsê û belkî bi hezarê penaberê baş hebin wan dernaxin zû bi zû ser prêsê ev tiştên ke tedêl dike yanî dora ragihandinê dorekî rolekî pir mezin heye weke îro çilo sosyal medya van kara Baş e. Berêz Emran, her ji sala 2018 yanî xwepêşandanên ew ên ku digotinê yên êlekên zer ku rû da bi şêweke gelekê mezin rû da û gelek girjî û alozî jî çêbûn û dukan hatine sotin. Bidayeta ev sale jî her wisa jî ev xwepêşandanên ji bo yasaya berzkirina yasaya xanenişînê ew jî gelek girjî û alozî di nav cadeya Fransî de rû da. Eve jî hate serê. Gelek şêwekî dijwar. Serederiya hêzên yên asayîşê hikûmeta Emmanuel Macronî çawa bû? Serkeftî bû di serederîkirinê gel van xwepêşandanan? Helbet divê em hevkî cuda bikin ji hev yanî sulta tenfîzî li vir heye ewaya wacibê wê yê weke yasayî keye Gi çi xwepêşandin çêbibe wan biparêzin. Yanî evaya tiştekî li cem me tu nekare vê hikûmetê têxe bin yanî bin destê serokekî tenê gi karibe emrekî bide wilo bik wilo bik. Li vir erê yasayî jî heye di vî alî de gi wan biparêze û bi rastî jî li vir dora ragihandinê pir mezin heye gi tiştê veşartî jî bêje bi heşkere li ser televîzyona û ser yanî ragihandinê. Helbet hikûmeta Macron bi rastî yanî wek em dibînin ha heta ana. Şaştîn pir mezin hene kirine di heqê penabera de û di heqê xwe de bi xwe yanî Frensiya jî de. Xwepêşandina çêbû a 2018 de yanî milet dixwest bes ratib maaş ji SMIC jê re dibêjin li vir hezar û dor sêsidî teqrîben dixwestin bikin 1500 euro ji ber ku xelk dibînin jê re dibêjin qeweta kirînê yanî destê xelkê nemayî Frensî dibêjin wê çima em kêmî xelkê ne. Hikûmeta Macron heta ana ti bingehî kulo zelal hel dananî bi rastî ji vê muşkilê re. Lê di nerîna min de ev ne bes problema a hikûmeta Serok Macron e. Ev problemek pir mezin e ji kevin de yî belkî ji 50 salî û vir de yî. Heta ana polîtîka Frensî negihayê yanî helekî jêr deyne. زۆر سپاس بەڕێز عمران مەنسوور پارێزەر و شرۆڤەکاری سیاسی لە پاریسەوە لەگەڵمان بووی دەست خۆش. دەست خۆش.